Dema ku ji dayik bû, kêm endam bû, handîkap bû, xwediyê pêdawîstiyên taybet bû. Xelkê vê demê ji bavê wî re digot, Eger bijî wê li ser serê te bibe bela, bimre baştir e. Hûn zanin xelkekî bê wijdan jî bê guman heye lê bavê wî yê ku bi xwe doktor e jî bersiva her kesî da û got, Kurê min e, çawa be jî ez ê barê wî hilgirim heta dawiyê ez ê pê re bim xwediyê lê xwedî lê derkevim. Dilovan e navê wî, zarok e, zarok bû niha maşallah mezin bûye, çûye dibistanê dest bi xwendinê kiriye heta bekalorya çûye îmtîhan jî pêşkêş kirine û hêviya wî ew e ku di dema pêş de biçe zanko beşê IT komputerê bixwîne. Kêmendambûna wî jî qet li pêşiya wî nebûye asteng. Hez dikim bi min re li serpêhatiya Dilovan temaşe bikin. Demjimêr şeşê serê sibê ye. Dilovan yê temen 19 salî bi vî halî xwe ji bo ezmûnên refa 12 amade dike. Ew dixwaze piştî bekelorya jî beşê komputer ji ber ku bi rewşa wî re digonce di yek ji zanîngehên Sûriyê de bixwîne û hêvî dike guhertinekê di vî warî de encam bide. Malûmatiyê weke alîkar bin ji wedayê min re. Yanî weke şixulê malûmatiyê wê weke rûniştî bû nehewcê çûn û hatinê ye. Ez ji kesê weke xwe re ez dibêjim bi dan û standinê bikin. Bi di nav mujtema de, di nav xelk û nasê xwe de bi dan û standinê bikin, bi hene dibistane, bi bielmine tiştên nû, bi hîwayetê wa hebin. Lê ino îaqa, îaqa ne îaqa cesed e, îaqa eql e. Ev heyama 12 salan e dê û bavê wî wî ji dibistanê dibin û tînin. Heya roja dawî ya ezmûnan jî berdewam bûn. Li gorî Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Sûriyê, Dilovan yek ji du xwendekarên xwedî pêdewistiyên taybet e ku îsal li parêzgeha Hesekê di van ezmûnan de beşdar bûn. Bavê wî ku him bav û him pizîşk e, rewşa wî ji milê tenduristî ve jî dişopîne. Navê nexweşiya Dilovan Dibêjinê qîlê, sohaiyê û xeîniyê di piştê de ye girêkeka tesîrê li esaba dike, esab danakevin serin etraf sufliyê. Dilovan wextê çêbû emrê wî sê roj bûn. Hevalê mî textor hebûn cîraha esebî ye xaseten. Min li ser wana ard kir, min gote wana, min got wedakî heloya hatin dê meyzandin fehs kirin. Gotin wela wedayê wî ev a bes em ê wî emeliyat nakin. Bila bimrê. Çima bilimrê got ê wî eva wê siba meşakila ji wer çêkê wê îaqa hebê wê we aciz kê min got na. Em ê emeliyat kin û welew çi qas me bikelifê ne mişkile ye û em musteid in xidmeta yî bikin heta em sax in. Ev dibistana Dilovan e ku di rojên asayî tê de dixwend. Rêveberê dibistanê jî behsa wî dike. Însanekî adî emrê xwe pêşketîtir e îctîmaî. Îctîmaîyan pêşketîtir e, nefsîyan pêşketîtir e. Ew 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 lo ew tenmiye li cem heye, ew xurtbûn li cem heye. Şexsiya wî qewî ye. Şexsiya wî qewî ye. Ev hala doya di vê medreseyê de. Bes vê halê bêhtir seda xwe stand. 18,000 kes bi awayên cuda cuda di temenên cuda de li Rojavayê Kurdistanê xwedî pêdewistiyên taybet in ku ne navend û ne dibistanên taybet bi fêrkirin û perwerdekirina wan wekû pêwîst peyda nabin. Vê yekê jî li gorî şarezayên derûnî bandoreke xirab li tevlîbûna wan di nava civakê de kiriye. Li gorî yasaya jimara 34 ya destûra Sûriyê, her kesekî xwedî pêdewistiyên taybet be, divê hilgirê nasnameyekê be ku di riya wê re xizmetguzariyên taybet jê re bên pêşkêşkirin. Lê ew yasa ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve wekû pêwîst nehat cîbicîkirin û bi destpêkirina krîzê re bi temamî ji kar ket. Niha ew di çarçoveya rêveberiya xwe ser de jî ne yasayek ne jî biryarek heye ku mafê van kesan bi şêwazekî taybet biparêze. Vîvyan Fetah, Rûdaw, Girkêlegê. Bravo Dilovan, hêvî dikim te di dema pêş de muhendisekî kompûterê bibînim û dezgeheke mezin de jî kar bikî. Kêfa min tê bira tu bibî nimûne ji hemû kesên ku weke te xwedan pêdawîstiyên taybet in, hêviyê xwe ji jiyanê jî qut nekin.